Gelek qonaxên cuda re derbas bû. Lê her dem para me bû ku em tinebûna zimanê kurdî jiyan bikin. Lewma her tim jî dîrokê tekez kiriye ku ziman ne tenê peyv in têkûndin an em bêjin amoreke danûstandinê ye, lê belê ziman bîra civakê ye, hafîzaya dîrokê ye. Belê dixwazin ev çalakî ji bo zarokan mameyekî pedagojî û di serî de çandî be. Lewma gelek kar û xebat hat kirin. Ev sê mehene wek şan û hêvî bi tevgera Hîlala Zêrîn, Tev Çand, her wiha Şav û Çiya bi şan û hêvî ev festîval kar û xebat jê re dihat kirin. Projeya me wê du rojan berdewam be. Îro siba di guneya şehadeta Şehîd Daristan ew jî hevalek şanoger û festîval bî. Bi vê festîvalê em wê jî bîr tînin. Festîvala me wê ji heft bajarên Tirkiyê tevlî bibe, ji Hesekê heya Dêrîkê. Helbet me dixwest yek Kobanê jî bi me re bin. Yek Kobanê wê cuda ew jî herêma xwe cuda bûne. Bi vê guneyê em spasiya hemî kesên ku me alîkar bîn, saziyên şehîdan, şarederiya şaredariya me, her wiha hemî xebatkar û kesên ku di festîvalê de cih girtine. Navê min Zîlan Mecîd ji gundê Girbawî me yê girêdayî bajarê Qamişlo. Ez berdevka Hîlala Zêrîn a Zaroka me. Di heman demê de endama Komîteya Amadekar a Festîvala Şano a Zaroka. Ji xwe ev hazirî ev demek tê kirin yanî em bêjin derdora sê meha ye hazirî tên kirin, ziyaretê navenda hatin kirin, bi zarokan re rûniştin çêbûye, meselen hifzkirina sînaryo çêbûne. Komîteya Amadekar li va şanoyan meyzandin ka çawa ye, dikarin werin qebûlkirin yan na, bi çi rengî. Yanî haziriyê pratîkî hatin kirin ji aliyê cil û berga ve, ji aliyê em bêjin dîkor ve. Çûn û hatin prova li ser dikê ê ku cihê wan ê dikê tune bin meselen dihatin ser dikê prova dikirin. Ji xwe dixwazim bêjin girîngiya vê festîvala han bi rastî girîngiyek pir xwe heye di vê dema han de. Ji ber em demekê de yanî di vê rewşa siyasî a ku niha Em bêjin gelekî tevlihev e di vê roja me îro de. Em dibînin wek serkeftinekê gelekî mezin e ku ev qas zarok hatin komkirin ji bo vê festîvalê. Em bêjin ji beşê şano heft komê me tevlî dibin. Îro çar kom derdikevin. Em ji bajarê Rimêlan, ji bajarê Hesekê komên Ermena û ji gundê Girbawî ev çar komê menî û muzîkê tevlî dibin. Şîara menî şano şano bi zimanê dayikê xweş e. Her komek bi herêma xwe, bi zimanê herêma xwe, bi zimanê dayika xwe şanoya xwe pêşkêş dike. Bi vî rengî yanî wilo ye. Axaftina komîta amedekar heye, sinevizyon heye, mesajê ji derve hatine, ji hunermendan hatine ji bo vê festîvalê diyarî vê festîvalê bikin. Hem jî sinevizyon heye û Helbest heye, muzîk heye, koman muzîkê û ê dengbêjî jî tevlî festîvalê dibin. Du roj in ji xwe di pêşengtiya Şanoya Hêvî û Tevgera Hîlala Zêrîn û Tev Çand ev hersî alî tevger yanî di pêşengtiya we de ye li ser du roja ye li Qamişlo, bajarê Qamişlo tê lidarxistin. Rojekî ne wekî tu rojan. Rojekî ne wekî tu rojan. Payîzekî bê îman. Dengek ji dûr dûr tê. Kara be. Bihna mirinê ji dûr tê. Û di nava bavîsokên payîzê de. Qêrîna siloka min tê. Dayê, dayê bi lez were min xelas ke. Bela firên payîzê wê damarê min ji kokê rake. Ku wêneyên buhara min di rûyên zerhimî de wenda ke. Aniha du silivizyon hatine hazirkirin, yek nameyê ku ji bo we hatine, ji bo Festîvala Hêvî, Û a di dua jî nefer produksiyon hazirtiyên ku ji bo festîvalê hatine kirin, hemû kirine sinivizyonek em ê bi hev re temaşe bikin. Sal xweş xweş cas kine ez hêvî bûm çê. Di navenda çandê de, di dibistanan de, li salonan û li cihên cîhereng zarok bi şanoyê re hatin cem hev. Hin ji wan cara yekem li ser sahneyê rabûn. Hin cara yekem roleke lîstin û hin jî cara yekem çîroka xwe bi deng û hereketan ji dinyayê re vegotin. Navê min Selîm Silo, ez ji bajarê Dêrikê me, em destdiyarê Ronahiyê me. Em hazirê xwe dikin Ronahiyê de û yê heye karî wî dîkor bê û yê cilik bê û yê Ronahî bê her yekî karê xwe dike. Em zehmetkêşiyê dikişênin çekî berî festîvalê bi hefteyekê du roja di festîvaleke xweş derkevê. Roj baş, navê min Şahî, temenê min 12 salî. Ez refa şeşa me. Îro em û grûpa Orkestra Rojava em hatine Festîvala Şano ya Zaroka. Em hatine em gelek stranên xweş bêjin. Ez pêvîm hûn biecibînin û ez dixwazim ez gelekî ez kêfxweş im ji vî tiştî re û ez pêvîm e hûn hemû zarokê ê Rojava û ê hemû derê kêfxweş bin wek min. Navê min Êla ye. Navê min Şivan e. Em ê şano qedimînin. Na grûpê me mişk û şêr e û em ê ya mişk û şêr qedimînin. Ez ez şêr im û ew ev nîçirvan e. Nîçirvanê daristanê ye. Em hatin em gelek me gelek roj me me şano dikir me şano dikir deqene em werine Qamişloyê em xweşik çêkin û şiwan şanoya me gelekî xweş bê. Gelekî kêfa min şano re tê û ev hêvî me hemû bê xweş e û spasiya we dikim. Spas ji we re ku we me ku we me bire Qamişlo û heş wilo kêf keve dilê me de û heş em vê şanoyê bidine malbatê şehîda. Navê min Ayroz e, ez ji herêma Koçera me. Ez ji saziya Pargîn hatime, ew ewan dawet dikin bên vê derê. Û ez di koma dengbêjî de cihê xwe digirim. Nêzîkî 20 kesan e em û ev cara kêm mîne em tevlî ya şano dibin. Şano gelekî xweş bû û Em bi çanda xwe ya koçera bi cilobergên xwe em dixwazin bi vê nifşê xwe yê kiçik em dixwazin cilobergê xwe çanda xwe civaka xwe dîsa pêşkêş bikin ji bo kevin nebin. Em dixwazin parastina çanda xwe bikin, em dixwazin parastina civaka xwe bikin û bi. Bi navê Saziya Pargîn em cil û bergên xwe û çanda xwe ya koçera û pêşkêşê zarokan û her kesî bikin.